Belê bîneran, partî kevneşopiyeke seyr û semere ye ji xwe ve heqîqeteke haşan de girtiye. Çiqas pîlan li dijî wê bêne gêran, çiqas dijayetiyê wê bête kirin, çiqas mekîneke zebelaha îlamî li dijî wê bête bikarînan, di hemû hilbijartinên Herêma Kurdistanê de partî her hilbijartinekê pêtir yê dî deng bi dest xistiye. Tenana li ser astê hemû Iraqê wekû hizb partiya yekem e. Ji ber ku ew aliyên hûn dibînin ew ên din ew ên ser dikevin kursiyan bi dest dixin, hemû îtîlafî ne, hemû hevpeymanî ne, çend hizb û kesayetiyan pêk tên. Lê partî gelo bo ev şansa wê berdewam heye? Vê vê carê wê rewşa wê çawa be? Birêz Xalid Dûskî ew berpirsê pişka hilbijartinên partiyê li mekteba rêkxistina Duhokê gel me daye. Kak Xalid dema te baş be. Îdîa we ku cihê serincê ye. Helbet em rewşê dişopînîn. Vê carê li cara pêtir berê pêtir jî gelek hevpeymanî hene, gelek aliyên siyasî hene. Hemû jî bi hev re berê xwe kiriye partî û dirûşmên gelekên rûxêner, gelekên bêhîvî, bêumêd tavên. Gelo serinca te bû vê yekê? Bangeşê de geleka zelal e bo hemî dengderê xelkê Kurdistanê ku niha du cure gotarê tên li herêmê. Gotareka hey dibêjîtin dê ava keyn, dê aramiyê berdewam keyn, dê pêkvejiyanê û tevayiyê pêz keyn, dê xwe ragirîn beramber hemî fişar û pîlan û bernameyê dijî herêm û berjewenda xelkê Kurdistanê. Bereyekî dî jî hey bi zimanê cuda cuda û bi wişê cuda cuda dibêjin derencamê dumahîkê dibêjin em dê ruxînin, em dê guhirîn, em dê kavil keyn, dê rawestînîn, dê her tiştekî ku dijî partî bilind dikin. Bi dîtina min di nav êdî xelkê Kurdistanê çê divê cudakariyê biketin yan dê di bereyê avakirinê û aramiyê de bin yan jî dê di bereyê ruxandin û rawestandin û direwkirin û heta dumahîkê bin. Dîtina min dirîşmê tu bi xwe bi xwe wan gelek dene diyarkirin ke bîrkirina wan tenê bîrkirineka hizbî ya berteng e bo armanceka hizbî kar dikin we hîç projeyek û bernameyek bo xelkê Kurdistanê vê nîne. Ya baş ya dirist ew bît Partî eve nekiriye bêjin em dê vê baştir keyn. Yanî projeyekê bedîl yê ku partî li ser birêve çûyî di vî mawê çûyî de wekî pêtivî nebîye yan astê daxwaziya xelkî nebîye ew projeyekê ji wî baştir bo xelkî pêşkêş bikin bo hindê xelk berdewam bî li ser eva partî diket û dê ketin yan jî ku ewa wan bere dê jê girîtin. Lewma bi dîtina min çunke çi vê nîne çi bernameyekê dîtir vê nîne esas da Wekû bîrkirineka hukimranî li pêş nîne ku hukimraniyeka saxlem û ya ya muesesatî li Herêma Kurdistanê cihê xwe bigirîtin. Ewan divêtin pitir bi şêweyekê takrewî û hizbayetî û beralayî kar birêve biçitin. Belê belê kak Xalid lê beşekê şana tecrûbe kirîne. Beşekê şana taqî kirîne. Bi nimûne li 16 Oktoberê te dî nîva Herêma Kurdistanê hate ji dest dan. Şûnda derkef li pîş perdê aliyekê siyasî rêkeftin kiriye bo vê yekê. Kewata ew ê dibêjin em ê herifînîn, em ê rawestînî tu nabînî gelo dibe mumkîn me tiştekê wisa cihat vekirin di çarçoveyê van hemû guhartinên metirsîdarên li deverê heye. Ta çend girîng e bi cidî xwe berhevkirin hebît bo vê yekê. Pisyarek mezin ev rûke peyda dibîtin. Yanî ev layenê tenê bi heqet gelek bi sanehî dişên yariyê bi her tiştekî bikin. Kerkûk ya hindeha sal e xebat tête kirin wekû Quds û wekû dilê Kurdistanê tête niyasîn we xebat bo tête kirin we gotara siyasî ya Bizava Rizgarîxwaza Kurdistanê pê dibêjîtin. Bi heqet gelek bi sanehî û bê biyanûyeke wisa hemî ji dest da û ketine wê biyanûyê ku yanî pêcetê gelek gelek bêserûber ku tebrîrata bo tînin. Her wisa jî heger Herêma Kurdistanê jî hemî pî derdî biçîtin gelek bi sanehî li def wan. Çunke bo wan ya pîroz nîne ew babetê neteweyî û nîştîmanî û Taybetmendiya Herêma Kurdistanê û wekû bu'dekê stratîcî yê yê xebata wan. Xebata wan çarçovekê gelekî tektîkî yê rojane yê berteng yê hizbî xwe dibîn teve. Lewma jî ev e derencamê wê bîrkirinê wê saykolojiyetê ye ya ku siyasetê pê dikin. Bi heqet partî gelek di van bangeşê de ez ne wekû kadirekê partî dibêjim wekû hewlatiyek ez dibînim. Ku partî gelek di van bangeşa de cuda derketin li gel layenê dîtir ku gelek berpirsarane wekû parteka hikûmran xwe berpirsiyar, xwedan proje, xwedan bername bo xelkekî didete niyasîn. Xwezge wan bernamekî baştir heba, ez wekû hewlatiyek bêjim. Bo hindê xelkê Herêma Kurdistanê evrûke şiyaba di navbera baş û baştir de optionê di xwe jê bigirîtin. Ev cure zimane bi heqet her her kirête bikevîte ser mîdyayê û bikevîte di guhê di xelkî de. Çunke xelk evrûke pêtivî bi hindê ye piştî vê xweragiriya hinda dîr û dirêj. Vê zehmeta mezin ku teslîm nebiye we îrada wî neşkestiye we xwe li ber hemî qeyranekê û fişarekê girtiye. Ev rike tiştekê ciwantir, bernamek û rûyeka baştir van layenê siyasî dabaye xelkî. Bo hindê xelk berpirsiyarane we bi erkê xwe ku keda wan, zehmeta wan, xweragiriya wan perwe neçûye. Lê mixabin ev rike em dibînîn bi heqet Bêomîdiyek evan çêkiriye li dev xelkê xelkekî, heta li dev kadirê dixwe, li dev layengir û handerê dixwe. Ez bawer nakem vê cure xîtabê, vê cure reşbîniyê û bêomîdiyê û gotara bertenga hizbatî bişên kadirê dixwe jî razî bikin. Lewma jî dîtina min ev rike xelkê Kurdistanê. Helbet em ê behsê tewqîta vê hilbijartinê bikin. Ew tewqîta ku hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê Tê de tête encamdan. Tu zanî rewşa deverê rewşeke dalame ye ya hestkar e, berdewam guhartinên metirsîdar daye. Ewa Lubnanê bû nimûne. Lubnanê bi xwe jî hikûmeteke karbirêker heye. Li wir jî dam û dezgehên wê yên destûrî hatine tatîlkirin. Berê xwe bikê çi bi serî hat. Heta metirsî heye ev şer re bo Îraqê jî bête dirêjkirin. Kewata tu nabînî gelo dibe siyasetek hebe, hind alî pîlangeriyek hebe ku mijara hilbijartinan beref araseyekê din bibe? Dev xwişka kekar pisyareka gelek cihê xwe de ne. Yanî ev rewşa ev rûke Rojhelata Naverastê de derbaz dibîtin. We ev penda ev rûke em cihê hindê ku bên ezmûna Libnanê werbigirîn ku li 2022 ê hilbijartin lê hatîne kirin heta nike welatekî bê hikûmet û bê reîs û bê perleman û bê muesesatê di hikûmranî ye. Ji netîcê evê bîrkirin û eqliyeta rûxandinê û şerkirinê û kuştinê û jinavbirinê ye. Ya ku layenekî siyasî xwe bi ser jiyana siyasî ya Libnanê sepandî û encam Libnan gehande çi qonaxekê. Mixabin ev ecinde û ev bernameyê hindek hêzê siyasî yê ku wekû berek beramber partî divêt Herêma Kurdistanê jî bi wî derdî bibin. Heqet du sala rêgirî kirin pêcetê zor nalojîkî ke hilbijartinê li Herêma Kurdistanê neyêne encamdan we dîtina min mezintirîn tehedî jî dê li pêşiya Herêma Kurdistanê li piştî hilbijartina ew bîtin ke hikûmet bête teşkîlkirin mercekî ku partî nebîte hizbeka xudan sengekê mezin di nav perlemanî de ku wî wextî Dê şinî diyar bît ka ew çend birayê têkin we çend dil digel ê ku du hevpeyman in û razgo ne, wekî çawa direwel xelkî diken wisa direwel ê ku du jî diken. Wî wextî bi sanahî dêne ber pêt partî û dê daxwaza hevpeymaniyê ji partî ken. Berûva jî ewan divêtin van lîst û qewarêt cuda cuda û yê pert û belav herekî jî bi zimanekî û bi şiklekî Mêşkê xelkî hewl detin têk bidetin û bêomîdiyê diriz biketin. Bo hindê zorîna kursîka berhev bikin bo hindê hikmet teşkîl nebîtin. Ez piştrast im hege zorînê jî ew biben, ev xwe neşin nav xwe de hikmetê teşkîl bikin. Wan nevêtin teşkîl bikin. Bo hindê herêm jî bikevîte di vê valatiya ku Libnan ketiye tê de, bo hindê hukmê milîşyata û grûpê çekdar tê de baladest bîtin, bo hindê ecindayêt eqlîmî û Hîç peywendî bi xelkê Kurdistanê ve ne bên hejmûna siyasî li Herêma Kurdistanê têk biden û ew destkeft û aramî û avedaniya li Herêma Kurdistanê jî hey êdî bikevîte destê grûpê çekdar û mîlîşyat û ser yasayê de baladest bin. Heqet metirsiyeka zor mezin ez di vê çendê de dibînim û ev metirsiya xelkê Kurdistanê baş hest pê diketin û erke jî li ser xelkê Kurdistanê Bîr li berjewenda xwe û ayîndê xwe û aramî û destkeftê xwe û şehîdê xwe û pêşmergê xwe bikin. Bo hindê vê carê riheka berpirsaretî, riheka nîştîmanperwerî, demokrasî, mirovdostî biçine ser sindoqê dengdanê û mala xwe, jiyana xwe. Destkeftê xwe, welatê xwe ji vê Belê belê kay Xalid, taybet devera Behdîna devera me em ê wisa jî bipirsin ji ber ku tu berpirsê hilbijartinên partî li wê deverê êdî devera Behdînan bi kelha partiya Bernyas e bi dehan sal e heta niha jî. Gelo ev kelhe hera xurt e? Teweqatê te dê hîn çand kursiyên wê deverê bi dest veynin bo vê carê? Em gelek piştgermê xelkê xwe ne û cemawerê xwe ne û amaje jî hemî bo hindê ne ku xelkê devera parêzgeha Duhokê û Îdara Serbexwe ya Zaxo gelek başî xwe amade kiriye beşdarî van hilbijartina bin. Heta niha rêja tomarkirina bayometrî 84 sedê li parêzgeha Duhokê kiriye ku bilindtirîn rêje li ser astê hemî Iraqê. Heta niha 98 sedê xelkê parêzgeha Duhokê kartê xwe wergirtîne û berdewam rojane çin werdigirin ev du sedêya may jî me bawer e van rojê pêşiyê ev ê li vêrê amade dê karta xwe wergirîtin. Ev hemî amajê tindê ne ku rêja beşdariyê dê rêjeka bilind bîtin û ew germ û gurî û çalakiyê ku ev rûke em dibînîn nav xelkî de nav rêxistinên me de nav dewrûberê kandîdê me em umêdîn ku dê rêja here zora dengê devera Behdînan bo Partî Demokratî Kurdistan bin çunke xelkê Behdînan ji her xelkekî dîtir pitir derd û jan û pîlanê van layenê tenê têdigehin û dizanin we metirsiya wê jî li ser Herêma Kurdistanê baş têdigehin. Hesta neteweyî li dîv gelek rapirsiyêt ku hatîne kirin layê gelek rêkxirawêt nîvdewletî û biyanî ve bi heqet xelkê Behdînan ji rûyê hişyariya neteweyî li astekê bilind dane ne kêmkirin li deverê dîtir lê xelkê Behdînan xelkeke hestib mesûliyetê diket we bizava rizgarîxwaza Kurdistanê Xudan dizanîtin we partî jî ew emraze yê xelkê Behdînan 61 were xebatê tê da diket û zehmet û renc û şehîd û li wê rêbazê dayne. Lewma evrike şer wextekî dîtir pitir hestib metirsî û pîlan û gotara zivra layenê ne berpirsyar dihesiyêtin. Lewma jî vê carê dê reheka kurdperwerane, nîştîmanperwerane, demokratî xwazane dê li dor Partî Demokratî kom bin we dê rêjeka başa denga em umêdên dê bi dest veyînin. Belê gelê spas. Xalid Dûskî berpirsê pişka hilbijarinên partî li mekteba rêxistina vê hizbê li Duhokê. Gelê spas.